Ciwanekî ji gundê Gengeçînê ser bi bajarê Urmiyê yê Rojhilatê Kurdistanê ye. Ji ber nebûna kar hatiye navçeya Geverê ya parêzgeha Colemergê ya Bakurê Kurdistanê û niha şivantiyê dike. Lê rojê sê cawê derboyê dana pazı. Yonê rojê pênc cawê danî. Ve pênc dona me derboyê do pazı. Ama yekê em lê em sê dona danî. Mesela di dona ferq diket. Cî di dona em derboyê dana pazı tê me lê istirahat kêşo bêhna xwe de. Beriya bêvê navçeyê nêzîkî 10 salan li bajarê xwe rêncberî jî kiriye lê dibêje karê wê derê gelekî zehmet bûye. û de min lolê xwego paziye xonve xwenî jî bû bonî jî ez ji me nogundê mola xwedanê pazı da dixwim du exwim bonî dikem. û da xwe de ji min internet he, televîzyon he, semûe, sûbe, hem tiştê min hene. İnternetê ji hemû rojê piştî xwe xeber didin yanî. Navçeya Geverê li ser sînorê Rojhilat û Bakurê Kurdistanê ye. Piraniya niştecihên bajarên ku nêzîkî sînorin ji bo kar û xebatê tê navçeyê.